Hêzên opozisyona Sûrî ewa Tirkiye piştevaniya wan dikit guvandên stratejî li nizîkî bajêrê El Bab kontrol dikin. Operasyona bidestxistina bajêrê El Bab ev demeke keftiye ber astengan ku Tirkiye çendîn caran daxwaza alîkariya hêzên hevpeymanan diket. Li heman dem de hêzên hikûmeta Sûriye ji aliyê başûr bi 3 kîlometra nizîkî bajêrê El Bab dibin ku tirsa hevçûnan di navbera hêzên opozisyonê û Tirkiye li aliyekê û hêzên hikûmeta Sûriye bi xwe ve digirin. Serokê Sûriye operasyona hebûna hêzên biyanî li Sûriye bi neqanûnî nav dike. At the same time, that operation Ew operasyona operasyoneka neqanûnî ye û tête kirin bêy agehdarî yan wergirtina rezamendiya hikûmeta Sûriya ku hikûmeta rewa ye û zêdegaviye bi serserweriya welatê me de û li dawiyê wa yek sivîlê Sûrî ji kuştinê neparastiye. Digel dewamkirina operasyonên bajêrê El Bab balafirên hikûmeta Sûriye û Rûsya hêrişên berfireh dijî bingehên Daişê û opozisyona Sûrî li Edlib û Erbîn pêkînan û li dawiyê dibine gef li ser rêkeftina agirbesta aliyên şerkerên Sûriye ya Esetana. Agirbesta Esetana ji komelên terorîst wekû Daişê û Nisre li gor biryara civata ewlekariyê nagiret. Lewra berûka şerê bidestxistina Reqe dewam dike. Hêzên Hesedê ya pir nijad qonaxa siyê ya azadkirina paytextê Daişê ragihand û hevdem bû digel gehiştina alîkariyên leşkeriyên Amerîka. Alîkariyên ku tê dayîn yanî mesela niha em bêjin ev erebeyên ê Musafah ê ku ji me re hatine ji bo wek em bêjin hêza Sûriya Demokratîk ê ji bo em bêjin hêzê me ya Ereb jî ev dînê ku bîtir alîkariyekî mezin bide. Tabii wek me gotî hêzê me him ji ber yanî destekdayînê mezin him alî silah him alî zanestî tecribê me yê eskerî him alî moral û manewiyetê şervanê me ê ku israr dikin ku em heta rizgarkirina Reqan biçin ev hemû kom dikin mirov dikare bibêje ev dîne ku bibe sebebekî serkeftinê ew ê me merhelê me. Piştevaniya Amerîka bû hêzên Sûriya Demokrat ewa piraniya wê Kurd nîgeranî li cem Tirkiye peyda kiriye. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan çendîn caran û bi aşkira daxwaza qutkirina alîkariyên Amerîka li serdemê serokê berê Amerîka Barack Obama kiribû û heman daxwaz li dema peywendiyeka telefonî digel serokê Amerîka Donald Trump kir ku şareza bawer dikin bingehê Encirlîk bandora Tirkiye li Washington xurt diket. Herçende agirbesteka lawaz li Sûriye bi çavdêriya Rûsya û Îranê û Tirkiye heye lê astengên gihandina alîkariyên mirovanî hêjta dewam dike. Karbidestên Netewên Yekgirtî dibêjin bi dirêjahiya meha borî bi tenê yek karwanê alîkariyan gehişte sivîlan. Li dema tevayiya taxên dûrpêçkirî li Rojhilata Helebê derfeta gihandina alîkariyên mirovahî heye. Lê rapor diyar dikin bombên neteqî û paşmayên şerî rêgir e bo ragihandina alîkariyan. Tê texmînkirin ku milyonek û 800,000 kes li Helebê û gundewarên wê ji alîkariyan bêbehr in û jê derê avê li bin destê Daişê ye. Bi merema bi dawî înana şerê navxwiyê 6 salan lê Sûriye, Netewên Yekgirtî dibêjit ew ê daxwaznama bo aliyên şerkerên Sûriye hinêrit bo dubare pêkînana gereka diya danûstandinên aştiyê li bîstî vê mehê. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.